Daxuyanî ji bo raya giştî, Em wek Saziya Ava Vexwarinê li bajarê Kobanê di dîroka 18 Meyê yekan 2026 di ambargoyeke felaketdar re derbas dibin. Hemû peydeviyên jiyanê hatine qutkirin li ser bajarê Kobanê û gundewarên wê, yek jî ava vexwarinê nêzî 20 rojan bajar û gundewarên wên bê ava vexwarinê jiyan dikin. Qutkirina ava vexwarinê yek jî sedema qutkirina elektrîkê ye. 14 stasyonên ava vexwarinê ji xizmetê hatine derxistin. Nêzî 500,000 xelk û koçber ku berî xwe dane bajarê Kobanê bê ava vexwarinê rû bi rû dimînin. Ew jî di felaketeke mezin re derbas dibin. Em wek saziya ava vexwarinê û şaredariya gel ya bajarê Kobanê bang hemû saziyên navnetewî û kesên behsa mafê mirovan dikin, rojane ku soz û peymanan didin ji bo çêkirina elektrîkê, lê heta niha tu sozê xwe pêk nanîne û banga me ji bo raya giştî stasyona sereke ya bajarê Kobanê gundewarê wê li aliyê Çemê Furatê were parastin û bikaranîn. Kobanê şaredariya gel dîrok 4 mehê didiyan 2026.